Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barazanî îro serdana Şamê dike. Di serdanê de tê payîn ku peywendiyên Hewlêr û Şamê, rewşa Kurdan li Rojavayê Kurdistanê were nirxandin. Li gorî çapemeniya Başûrê Kurdistanê yê nêzîkî PDK'ê serdan bi awayekî fermî wê pêk were. Nêçîrvan Barazanî û Serokê Hikûmeta Veguhêziya Sûriyê Ehmed Şer'a wê bicivin. Barazanî û Şer'a wê peywendiyên Hewlêr, Şam, rewşa Kurdan li Rojavayê Kurdistanê û paşeroja pêvajoya siyasî ya Sûriyê gotûbêj bikin. Ev yek serdana Nêçirvan Barazanî ku piştî hilweşîna rejîma Esed li Şamê ya yekemîn e. Beriya niha jî çend caran li gel fermandarê giştî yê Qesedê Mezlûm Ebdî û şandeyên siyasî yên li Sûriyê civiyabû. Nêçirvan Barazanî cara yekemîn 11 Nîsana 2025 an Di Foruma Diplomasiyê ya Anatolyayê de bi Ehmed Şera re civiyabû. Civîna duyemîn jî ya Barazanî û Şera 17 Nîsana 2026 an dîsa li Anatolya bû.